Ji bernameya Dengê Bajêr silav û rêz li we bin temaşevanên hêja, hûn her carê rexneyên tund û tûj li Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê dikin. Lê vê carê me berê xwe daye avahiya şaredariyê bi xwe. Çima şaredarî daxwazên we cîbicî nake? Çima pêk nayne? Sedemên wê yekê çi ne? Daxwazên we çi ne? Giliyên we çi ne? Rexneyên we çi ne û pirs û pirsgirêkên ku hûn bi awayekî rojane pêrgî wan dibin çi ne? Em ê yek bi yek van pirsan aristeyî kê bikin? Em ê aristeyî şandeya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê bikin. Yek bi yek temaşevanên birêz ku hûn çi bixwazin em ê ji we re behsa wê yekê bikin. Baş e, em ê di xeleka îro ya bernameya Dengê Bajêr de ji we re behsa proje û plansaziyên Şaredariya Gel yên sala 2025 an bikin. Ji sedî çiqasî ji wan projeyên xwe yên ku destnîşan kiribûn li ser rûyê erdê li ser nexşereyê cîbicî kirine. Çi ne ew projeyana û ewên ku nehatine cîbicîkirin çi ne, li kîjan taxan in, sedema cîbicînekirina wan çi ye û ji îro û şûn ve wê şaredariya gel û dam û dezgehên ku ser bi wê ve girêdayî ne ji bo ku kêşe û keşmekeşiyên we çareser bikin Ew ê çi proje û plansaziyan bidin pêşiya xwe? Em ê bi awayekî dorfireh ji we re behsa van pirs û pirsgirêkên we yên rojane, pirs û pirsgirêkên we yên jiyanî bikin. Li vê derê hejmara kesên ku ji komîn û tax û ji encûmen ango ji meclîsên bajarê Qamişloyê li vê derê tev cihê xwe girtine. Hûn tev bi xêr hatin, şeva we tevan xweş be. Zor zor spas dikim ku we dema xweş bû me veqetand. Li vî aliyê me jî şandeya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê tev li vê derê hazir in, ew jî beşdarî bernameyê bûne. Hûn jî tev bi xêr hatin, ser sera ser çavan em gelek spas dikim. Hema em ji gel Hevseroka Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê ji gel Birêz Bîrîvan Umer ve dest bi vê xeleka xwe bikin. Bila ji me re behsa projeyên we yên sala 2025 an çi bûn? We ji sedî çendê wan projeyan li ser rûyê erdê cî bi cî kirine? Hema hûn wisa yek bi yek bi awayekî hûrdekarî, bi awayekî tefasîl hûn ji me re behs bikin, kerem bike mamoste. Êvar baş ji bo hevalê hezim spasiya wan dikin belkî di vê demê jî di heval hatine guhdar bikin. Zor zor spas. Niha ji bo projeyên 2025 ji xwe em gerek beriya têkevin tefasîlê projeyan bizan ev proje çawa hatin diyarkirin. Projeyên belediyê ji piştî yanî beriya çar sala de ev rêbaz e lê piştî qanûna belediyan ya ku 2024 derket Wekî bendekî wê esasî projeyên şaredariya ser esasê komîn û meclisa tê diyarkirin. Bi di merheleyan derbas dibe, carayekê civîn bi komîn arçê dibe, xwestekê xwe dibêjin, ihtiyacê bajar dibêjin. Ew ihtiyac daîra fenî ya belediyê dike wek proje û ji bo rêveberiya xweser rê dike. Piştî wê jî rêveberiya xweser demekê lêkolîn dike, Butçeyek şaredariyê diyar dike. Butçeya me tê diyarkirin em carek din bi komîna rûdinên. Dibe ku carna em butçeyekî pir zêde dixwazin. Em nika nayê yanî nayê qebûlkirin derfetên rêveberiya xwe ser diyar in. Nikare bi vî hijma li gorî şert û mercê salê jî dimînim. Vê salê cuda bû yanî ji hemû sala cudatir bû. Em muqarena vê salê bi salê din bikin rastî jî rêveberiya xwe ser giringiyekî pir mezin da şaredariya. Yanî behsa mîzaniyekî ku bû zêdeyî 5 milyon dolar dibîne ast Di şaredariyê de ji roja ku tesîs wê heta ana tu sala wekasa mîzanî negirt. Lê proje ji xwe hatibûn diyarkirin dema em hatin me dest bi kar kir. Projeyê me nî ku çêbûn projeyê esasî yê ku belkî li ber çavê her kesî jî zifit bû şare çêkirin bû. Bunya tehtê ya bajarê Qamişlo pirsgirêk e. Yanî em diçin avê pirsgirêk e, serf sihî pirsgirêk e, rêk pirsgirêk in. Xelk bi xwe vê jiyanê dibînin. Ê ew barekî mezin ser şaredariyê ye. Em dixwazin gav bi gav van mijara çareser bikin. Me destpêkê ji vê salê ji rêka dest pê kir. Yanî mesehatin yan jî şareyên kolanên bajarê Qamişlo bi bi demekê de yanî ku bi salan serwar çûbû. Bêjin çênebûbûn ew hatin çêkirin. Ji xwe di salekê de em nikarin bajar gişî xilas bikin. Lê soz ew ku em pir pir fireh e. Em ê bi gav bi gav vê xilas bikin. Yanî ji bo me 33 hezar mitir mukeeb zifit hatibû diyarkirin ji bo hemû bajar. Vaya çawa bû li gorî me belgeyên ku komîna ji me rê kirine, me ew daxistin cem xwe, me li gorî wan diçû ew taxaya ew şare çêdikirin. Ana em bêjin te şareakê lek wê ne bi hacet bû na ew jî bi hacet bû. Bes me xwest çi ku komînê dema sozek dayî gel em soza wê pê nexin. Wê gotiye em ê vê salê vê çêkin dibi ku sala bê vê çêkin. Ya na jî gelek carî em diçûn me didît ev jî bi hacet û ya kêlek wê jî bi hacet e. Û belkî jî kesên ku li vê derê jî dizanin em gelek cara jî rû bi rû hev hatin û me hevdu aciz jî kirin û erê çima ev çê dibe çima ev çê nabe. Wekî şaredarî me nedixwest em têkevin vê mijarê. Ê me em li ser me em ciyekî tenfîz dikin. Em hewl bidin mîzaniyekê peyda bikin û proje çêkin. Yê ku proje diyar bike bere û bin. Ji ber ku carna dikevin mijarên civakî û ewlewiyatên wê komînê bere ew bi xwe diyar bike ew jê bi xwe diyar bike. Projeyên xwe bi şeklekî dîrek bi şeklekî rasterast Li gel we wisa em bibêjin tensîqek heye. Temamen. Fe em çi dikir ew telebatê komîna yî li cem me, me tanî komîtek me hebû. Diçû li taxa Cûdî ev şeş şare in, diçû ew şeş şare çêdikirin. Ê carna jî tiştê ku me dixetitan, tiştê me ser erdê pêk tanî pêk nedihat. Mesela em diketin komînekê de me me şeş şare çêkin, em digiyan asta em 11 şare çêkin. Ê çi dibû li ser hesabê komînek dibû. Yanî yê din gul bendenî ku me soz dayî wan jî em nedigîhanê wan çêkin. Para wan bi Para wan diçû ji ciyek dire. Fe ev wê derkeve em dizanin û em dizanin jî yê ku dixwest ne hema dixwest. Şer'a wî xerabe bû dixwest ekîd yanî ne ji ber ku hema tenê dixwaze. Lê em dixwazin yanî Em zelal bin bi hev re. Ev mîzanî ye. Em ji dervî wê nikarin derkevin. Ji ber ku derfetê ku şaredariyê bi xwe hene, ew derfet ji hinek karê din pêk tê. Mesela paqijî li aliyekî çêdibe, av tê peydakirin, aliyatê belediyê hene, vana hemû perê ku şaredariyê di van mijara diçin. Ji budceya şaredariyê diçe. Têrê nake yê ku em pê projeyekê çêkin. Fe dimîne ser projeyê salê. Îsal jî me ev rêbaz pêk anî. Me komîn kom kirin, me bi wan re nîqaş kir, projeyê xwe dan me, me projeyê wan rê kirin û rêveberiya xwe ser niha. Ji sedî çiqas ji wan projeyan hatiye cîbicîkirin? Belê, belê. Belê her yê îsal eger wisa jimarek li gel te hebe ji bo piştre em derbasî gel gerînendeya avê bibin gel mamoste Mehmûd ew ê jî biçe. Xwe erê ez bêjim bi giştî mesela yanî her projeyek nisba wî muxtelif e. Mesela yê ziftê yanî heta 75 sedî kêm maye ji ziftê re got xelas be hinek tax mane ana şixul tê dibe û demekê jî şirket sekinî ji bo biçi bajarê dî çêkir şirketa ku li Qamişlo çixul ne tenê ji bo Qamişlo çixul ji bo Tirbespiyê û Qamişlo û Amûdê ji bo sê bajara esas dişixule fe carna jî ji ber ku bajarê Qamişlo dest pê kir û dirêj kir me heqê wan xwar me fetrekê xwe sekinan me niha li wir kar dike wê dibê van kolanê mayî dewam bike meşrûeyê Terqîata heye yan jê bê pînekirin cê ku kort in. Niha ew jî dewam e. Serf sihî hebû me hîna nû dest pê kiriye. Yanî hîna meşrûeyê serf sihî çênebûye. Yanî me nû eqda xwe dest pê kiriye îro dest bi kar kirin. Sedemên girêdayî desteya maliyê û belediyê hebûn ku proje heta roja îro jî dereng ma. Ji ber budceyê bû yanî tu Ji ber ji ber şaştiyên di di nivîsandina projeyê de hebûn. Fe gelek carî çû hat çû hat û munaqesa wê jî îtîraz li ser çêbû ji gel re. Fe dema ser munaqesakê îtîraz çêdibe em wek şaredarî mecbûr dibin bisekinînin. Piştî tu mehekê sax dadixin munaqeseyê û ser diresi ser hineka û tu dîsa disekinîne ev îcraatana meha dixwazin. Fe mecbûr bûn tiştê ku em pê kêfxweş bûn ku beriya ev sal xelas û me karîbû ew derfetana ji destê me neçin û me dest pê kir. Ev ê ku girêdayî şaredariyê bixwenin. Hinek pro. Destûra te ve mamoste em ê biçin gel mamoste Mehmûd jî ji bo ku em demê jî qezenc bikin. Lê te yek bi yek şirove kir gelekî spas bo vê şefafiyetê bi rastî gelek spas mamoste Mehmûd ew jî berpirsê gerînedeya yanî hûn ê behsa We ji çiqasa ji projeyên xwe li ser rûyê erdê pêk anîne, cî bi cî kirine û ew ên ku kêm mane çi ne em hema wisa yanî derdora sê çar deqeyên wisa em li ser kar û xebatên we jî rawestin yê Daîretul Miyah ya bajarê Qamişlê, gerînendeya avê. Em êvar ve xêr dikin. Taban Rêveberiya Xweyserî û Şaredarî gelek bercewendî dayî alî avê de, îsal taybet. Ji ber wilo. Pirsgirêkeke sereke bû jî av îsal li Qamişlo. Pirsgirêk çêbû, gelek esbabê vê pirsgirêkê hebûn. A herî esasî pirsgirêka baranê bû bi rastî. Ji ber ev kêmasiya baranê li sê li sê aliyan pirsgirêk derxist. Mensûbê avê li bîra daxist 180 daxist sed û zêdî du sedî, 216. Yanî emûdê avê di bîra daket teqrîben sîh mitro avaya hişt xezaretê bîra kêm bibe û abarê sethê jî ziwa bû. Ji ber wilo êrîş bû ser ava şebekê. Tamam. Û ew kêmasiya avê jî kemiya avê li çema kêm bû. Hişt intaja kehrebê kêm bibe. Ev jî taban gava intaja kehrebê kêm bû teadel mihetata kir. Yanî berê 20 ti carî kehrebe ser mihetata qut nedibû. Îsal ewel sal kehreba qut bû. Ev giş esbab taban girêdayî bi tesmîma şebekata û xeyrî wana û teadiyatê ser wa şebekatê avê û kehrebê ev hişt pirsgirêk çêbibe. Ji ber wilo rêveberî qerar da û 20 bîra bên kolandin. 12 jê ji stasyona ava Hilêliyê de 12 hatî kolandin. Xeta teşmî'ê jî teqrîben wextê bi dawiyê bibe mesarê na 2700 metroyî. Mayî bes xetas. Em xetasa em daxin. Kengî wê bên ew xetasên Demê pêş yanî evaya di heya ê ana va mesûlê vana biweridîn va xetasa wê têkevin xidmetê de ev 12 bîrên. Evaya dihêlin li siba avê li meheta Hilêlê sîh ji sedî zêde bibe. Yanî berê Kemiya avê 2200 mitr mukaab di saetê de wê bibe 3000 mitr mukaab saetê de. Gelekî li xwe zêde dike. Wê zêde bibe 300%. Û tiştê din jî îsal ewel sal xezan xezanîk me zêde kir. Taban meheta Hilêlê du xezanî tecmîî hene. Sîheta her yekî 3000 mitr mukaab e. Yanî her du 6000 mitr mukaab û îsal me xezanê sisiya me me xist xizmetê dibû 9000 mitr mukaab. Ev fêdel çi kir? Berê me du saet û nîva dixand ana bû çar saet û nîv. Hişt demê em bidixîn avê zêdetir bibe. Ev jî hişt nû wedê avê baş bibe. Baş. Gelekî spas ji bo te. Taban îca temîra temîra stasyona heye, temîra şebekata heye. Hema bi kurtasî be behsa wan jî bike piştre em ê biçin êdî li beşê rexneyan li beşê pirsan jî guhdarî bikin ew jî beşekî me yê sereke ye ji xwe ew dibe sedema wê yekê ku bernameya me hîn dewlemendtir bibe û ji bo ev şefafiyeta we ya li ser projeyan jî kerem Taban şaredarî gelek alî avê de yanî zû umûrê me dimeşîne yanî ana ji bo islaha va xetasa 39 xatis me salihand îsal. Mîdexata ufuqî 16 mîdexe, evane ser mistewa mîdexata û defşê ufuqî ê li stasyonê avê. Taban ewel sal me bîra hilko me xist xizmetê de xeta mustesnî me anî ser bîra a Qenat Swês îsal ewel sal bû me hişt yanî êvarê me yê şerqî bîrê me yê milê şerqî exlebê wana ser xeta mustesnî nin illa du bîr tenê ew jî di dimnê proja 2025 ew jî wê çêbibe. Baş. Gelekî spas. Îcar em bêne gel we. Hûn ê çi bibêjin, pirsên we, rexneyên we, daxwazên we, giliyên we çi bin? Mamosteyek herî dawiyê dixwaze biaxive, eger zehmet nebe mamoste hema hûn mayk bibin herî dawiyê, bila kerem bikin bibêjin ka hûn ê çi bibêjin, daxwazên we çi ne li ser ziftê, li ser avê, li ser meseleya Serf sihî û her wekî din hûn ê çi bibêjin hema mamo kerem bike. Spasiya we dikin. Kerem bike dengê te baş. Deng tê? Belê belê dengê te Em spasiya we dikin û spasiya şaredariya xwe jî dikin. Zor spas. Şaredariya me îsal taxa Cûdî de şixulî, kar kir. Bes gelek gazin jê têne kirin yanî ji taxa jê têne kirin. Çi gazin in ew ê? Gazin zên haşta ez ê ji te re bêjim gazina. Rexê wî alî çê kirin elesas du şar'ê fir'î seraser çêkin ji bo zaroka û medresê newne ser şar'a am. Dev jê berdan û çûn. Me dixwest şaredariya me cihê ku bikeviyê de Nîvçe hiştin tu nîvçe dibêjî nekê û nebirêzin. neçê. Wextê nîvçe dikê milet weke te çê nekir ji milet re. Yanî milet gazinê xwe dikê dibê çima nekemilandin ev zarok wê çine ser şar'a am wê ên siyare li waxin wê yanî nikarin şar'a axîre bêne herin ji wê dirê werine medresê me dûr in. Ew na yanî gelek gazinê me hene saeta we xweş şixulîne em nabêjine we hene şixulîne. Çi şixulîne mesela li weke yanî ser çi şixulîne wan jî bibêjin. Şar'ê me reîsî çêkirin. Ê taxa me cûdî ji xeynî ê viyalî jî viyalî jî gerek çêkirin. Bes dev ji wir berdan çûne dever kedî. Yanî weke hev xilas nekirin, cehez nekirin û çûn. Nîvçey. Ê ji bo avê jî. Belê. Yanî ev em mewûd in bi sê bîra, şeş bîra di rixê me de hê jî ew nehatina. Yanî xuya nakin. Em nizanin wê bê çile, wê liheq in bikolin, na liheq in. Dîsa gazinê me weke par ji avê gelekî hebû. Mane deh car em hatine cem hevalê Mehmûd, em çûne saziya wî na ji bo avê. Yanî. Me 20 bîr yanî ewna her wisa hemû ser wan xebitî. Ne elesa şeş bîra, sê bîra ji taxa Cûdî re bikolin. Ji taxa belê belê. Erê ha. Baş. Zelal bû daxwaza te mamo. Walla hê tiştin hene ku mecal hebe em ê bêjin yanî. Belê belê kerem ke kerem bike lê bila bi kurtasî be ji bo em maf bidin komînên din taxên din. Ew deverek dibêjinê sûka Pêncşembê heye. Yanî em dixwazin wê minteqeyê jî ji me re bikine tiştek. Mistewsifek bê yanî îdarek ku zarok tiştekî xidmeteke zaroka melebek tê de çêkirine xira kirine. Yanî her yekî qetekê wê çûye deverekê. Em dixwazin wê derê ji me re bikine cihê tiştekî. Hedîqek bê, medresek bê, mistewsifek bê, tiştek bê ku em îstîfadê jê bikin. Belê belê. Lê ev bêguman ji hemû saziyan tê xwestin, ji hemû saziyên Rêveberiya Xweser ne tenê ji şaredariyê tê xwestin lê tiştê ku bi wan ve têkildar e ew ê bersiv bidin. Em ê bêne gel we dîsa yek bi yek bila ji bo ku wisa him yanî bersiv jî çêbibe kerem bikin hema birêz Mesûd kerem bikin. Ji bo ya avê piştre em ê biçin gel. Silav û rêz ji wî hevala timama niha ji bo taxa Cûdî rastî îstihqaqê taxa Cûdî me çarqet da. Ji ber ku taxeke ji binî binya tehtî ya şebekatê riya bi carekê re wêran bûbû. Çi kevirê şikestî û çi teswiye çi zift. Şer'a ku heval dibêjê sazî nema proje newa hene. Yek jê av, yek jê kehreba, yek jê sazîke mey dî ye. Kîjan ewa saziyê din? Ê mey eskerî ne. Em yanî ilm dane me in wê kar û xebatek di milê avê de, di milê şebeka kehrebê de yê çêbê. Şebeka kehrebê hê me bersiv nedaye de rastî. Ji ber ku li wê dirê ê çêbê me got vê projeyê bisekinên li vir. Kevirê wê şikestî jî xilas kirine. Bisekinin ji bo dinyayê ku zift bibe heyf e ku piştre êdî werin projeke xwe tê de çêbikin. Mesela wê şerê ev e. Ji ber wê sedemê kerem bike birêz. Ha ha belê yan bira mamoste Bîrvan berdewam bik berdewamiyê bide. Niha niha hevalê me got rastî ji bo mijarê ziftê heval Mesûd zelal kir mijar dijî gotin mijarê Melebê, melebek li wê derê heye. Esta ew meleb nîvçe nîvçe ma yanî demekê şixulî û dîsa sekinîn. Ha ana me kirî meleba spora jin yanî ferîqê jin tê di tê di bideribin. Zarok û erê vay em ne em çê dikin. Em ê me yanî yek kesên dîtîne ferîqê Hîlal ê jin û nas dikin belkî hevalê me zanin yê Qamişlo ye. Bi wan me dest pê kir. Bes ji bo hemû keçikên yanî zarokên jin karin biçin wê derê bilîzin. Kêlek wê ji xwe valatiyek heye. Ew ê jî bê şixulandin wekî mulheqekî jê re bes wek çi wek hedîqê yanî ciyekî zarok hemû biçênê tê dibilîzin. Yanî rastî yanî demek nêz de yanî niha em û vî ferîqê jî tifiqîne ser Hinek mijara çawa çêbibe. Girêdayî butçeyê hinekî dereng ma. Lê rast dibêjin dereng xwar yanî û xera bû tiştê wê hatin dizîn jî ji ber ku heta şaredariyê girt girêdayî cihekî dibû. Em yanî em ê sala bê de yanî wê bê çêkirin wê derê. Ji xwe ji bo bîra jî dixwazim Heval Mehmûd bêtir bêje. Butçe jî te behs kir ew jî wisa yanî xuya ye ku yek ji kêşeyên we yên herî sereke meseleya butçe ye. Bêguman ew ên ku Ji saziyên cuda yên ku li me tameşe dikin, helbete gerek ew jî ji aliyê xwe ve vê kêşeya bûdceyê yek alî bikin, çareser bikin, kerem bike mamoste. Taban ana ev 12 bîrê hilîrê xilas bûnin, piştî wena em ê herin milê Qenat Siwês. Şeş bîr wir hene em ê bikolin. Taban ewena muha. Kengî dikolin? Hatî erêkirin ev em bendî teşîra malîn ji wan bi dest pê bikin ewana. Yanî wê bên kolandin. Taban em ê evaya ev şeş bîrana jî komkirina ava wê tê me heta ewêca. Em ê li îja li Qenat Siwês em ê binerin kîja hara ki Qenat Siwês av tune be ana di mentiqe li Qenat Siwês gaznê avê dikin. Yek jê Şera Hêvî û yek jê piş Camiya Îmam Şafî. Taban ew jî em ê tewsîlata ji war çêkin. Ew jî demê pêş em ê tewsîlata ji war çêkin û piştî em va bîra bikolin ev şeş bîrê ev ê li Qenat Siwês. Demê pêş. Demê pêş. Mehek dajo yan du mehan dajo yan sê mehan dajo. Mehek yanî. Yani biliktir meheke evaya. Wê dest pê bibin evana. Em bedî teşhîra me nî ji wan dest pê bikin. Baş e, spas. Em dîsa bêne gel we hema mamo kerem bike, hema em ji gel te de dest pê bikin lê bila piçekî kurt be ji bo ku maf bidin hevalên we yê dijî kerem bike mamo. Hema em ji gel te de dest pê bikin. Kamîre li gel te ye kerem bike. Hevalê me hemû tev de bi xêr hatin. Hûn jî bi xêr hatin. Saxbê. Bi rastî wek endamekî vê rêxistinê û lijneke xedemî û serokê komînekî destpêkê em jî rexnedayînê xwe tên pêşiya şaredariya me ya Qamişlo. Kêmayê me jî hene weke gotî. Wek serok komîn, wek lijnê xedemî yanî em jî lazim e bêhtir em alîkar ban bi şaredariya xwe re. Rexnenê me jî hene li şarederiyê. Kerem bike bibin. Sala çare ye teqrîben em raporê xwe yê weka meclisa me wek Komîna Şehîd Xeyrî ya Cirnikê girêdayî Meclisa Enteriyê. Yanî şereke sereke ye. Her du komîn teqrîben sê komîn e bi hev ve girêdidê. Şereke berfire ye. Ziftê digihênê ziftê ew zift jî diçê wa tirbê me yê medenî ya. Di vê derê jî digihê Mistewsifa Cirnikê. Yanî her sê komîn tê bi hevdû ve tê girêdan. Nehatiye zift. Na, beriya sê sala ji me re Hecer Mke serdeynan û ev rê ma wilo. Heta ku metariyê wê jî bi xwe cahiz in. Me di sê rapor hildan, destpêkê ewwela ku vebû yanî destpêka ev proje 2025 ewwel rapor jî ez dibêjim bawer im mideyna belediyê. Hevala ji dest me girt û muwafeqe jî dan. Em bi hêvî bûn ku ew rê jî yanî çê bibê. Ji ber ku niha gazin diçê dibin te bivê nevê miletê me ye. Niha meselen cirnika me dibê sê çar parçe. Yanî qetek ji cirnikê çê bê du qetê cirnikê çê nebê ê dibê mişkile ew jî. Wê jî em bi hêvî ne ji şarederiya xwe ku wê jî pêk bênê. Bi rastî îsal şarederiyê gaveke mezin û pîroz avêt. Ez bi rastî dibêjim. Yanî gelek gelek tiştekî gaveke baş baş avêtin. Saeta xweş. Mala we ava. Hema bideyê pişt xwe pişt re em ê bisirê. Hema kerem bike mamo bila çiqas ku kurt be ew qas baş dibe ji bo ku hûn bersivê xwe werbigirin. Cem e komîna me ya Şehîd Egîd bi rastî. Li kîjan taxe ye komîna Şehîd Egîd? Li kîjan hareyê ye? Qenê Suwês. Ha, a xerbî qam sewa me. Belê. Belê. Belê belê dengê te baş tê kerem bike. Wela em şikrê wa dikin ê şaredariyê bi rastî şixulekî baş cem e komînê ez behsa komîna xwe dikim ez jê me bi xeyrî min tune. Serf sehî cem e mimtaz e. Û zift li cem e niha kamilê xwe hate ziftkirin. Çêkirine. Çêkirine. Mala wan ava. Metlebek ya me li we heye. Cihê di hedîqa li cem me heye. Em dixwazin hedîqek di do li cem me çêbin. Ev hûn dibêjin park em dibêjin hedîqe. Belê. Û saeta we xweş. Gelekî spas hema bide yê li kêleke xwe jî ha kerem bike bide kerem bike mamo bila bi kurtasî be. Ma bê bi xwe jê re bê. Na na belê belê mayk bide ji bo ku deng biçe ji ber ku hûn zindî ne alem li we temaşe dike gelek kes li we temaşe dikin. Em gel wê êvara bi xêr. Sax bê zor spas. Û berê her tiştî ji xwe azadî Rêber Apo re bê. Em ê pêşwazî bikin li Amedê. Em spasiya we dikin. Navê min Faris Babê Delîl. Gelekî spas. Komîna Şehîd Ferhad. Taxa Meyselûn Enteriyê, Meclisa Enteriyê. Û zav em di em çi war bêjî derî niha ana 20 heftê şeşê eyva heft heftê eyva şeşa 2023 şerîka Zaxros hate komînê hevano. Belê. Got û çi dibin? Me got meclîsên şarê me min taxa Meyselûn wellahî werdek têre xwe çûn. Rabû got heval em ê pêş ara wer çêkin. Ev 2023. Çû. Hîn çê nekirine heta. Na deqek ez tê hê pê ve têm. Belê belê belê. Komîna Şehîd Ferhad taxa Beyselûn. Qulubî bû pêncê Gulanê yanî pêncê heyva pênca Gulan pênce 2024 şaredara me pîroz hat Şahid hevalê Yasîn vel şaredariyê got heval em hemû bi rapor a em raporê xwe dildin me dawanekê 2024 hatin me got destpêka biharê ye em bêvîne ku şarê me çêkir. 2024 bû hemû ser pelik. Sê raporê min cemane ku bila Şehîd Ferhad wa şahid dîwana belediyê ya em niha em tê de ne li vir. Pirsgirêk nabe mamoste nav zêde ne girîng in ya girîng ku we daxwazên xwe pêşkêş bikin. Na çê nekirin. Belê belê. Îsal destpêka biharê cardî. Got hevalo me got ev cara siya ye, hevala Bêrîvan ji me re civînê çêkir, me got cara siya ye, wilo jî ereb ber xebera dike ya. Nabî divê Xwedê ji wela razî bê. Av e û herî ye û zarokê xwe dilewitînin. Îsal me got welay îsal bi xêr û selametî çêkir. Got hevalo fewatê xwe yî mezirî çêkir. Şaredariya me nû. Me 21 fewatê mezirî çêkirin. Me heft rîgara çêkirin. Me 11 xetê avê çêkirin. Ji wan re min rapor qedima weke reşêk ev serok komîna Şehîd Ferhat me da belediya xwe, şaredariya xwe bi rûmet. Me got ev ne. Heta niha, heta niha. Zift nekirine. Deqakê. Heta niha got wela zift hat kete şar'a me jî em jî ro em jî milet re dibêjin şaredarî zift were. Bila bi kurt be mamo mala te ava bila bi kurt be ji bo ku dema me jî têre. Hevalo me dî şaredarekî hat pûçê kirin dibîstana Şehîd Hisên Hacî derbas Musasir derbas Tecîdê û ew teqataa şehîda û şerê wisa kirî. Ne. Baş e. Mixabin, mixabin heta niha. Baş e mamo daxwaza xwe gelek bi kurtasî bibêje. Daxwaza te çi ye? Daxwaza te ji wan çi ye? Em dibêjin şaredariya me siwal, pirsek ne? Belê mamoste. Gelo taxa me serûn de hinekî ne baş e û çê nakin hûn hatin tune cûdî ew jî miletê me ne ev sasiya we dikin. Miletê me û çûne taxa Şehîd Heqî. Baş e hemû gelên me pêwîst e ji bo wan xizmeteke baş were pêşkêşkirin û hemû hêjayê wê yekê ne. Spas daxwaza te zelal bû. Ez ê Yani em bîbîne ku me serûj bîr nekin. Baş e mamo gelek spas. 540 mala hevalo. Mala te ava, mala te ava. Em spasiya we dikin û em şaredariya xwe jî em spas dikin. Gelek spas, gelek spas mamo hema kerem bikin bersiv bidin. Spasiya hevala timama dikin tiştên xuya dike li vir baş em ê zelal bikin. Niha şirket ji wê mentiqê derneketiye ev yek. Taxa Meyselûn ji dewara Şehîda Hîzamê heta dewara Şerq û Birexê goristanê de serê 60% çêbûye. Ti tax wilo çênebûne. Ti tax wilo çênebûne. Meclisê taxê karê herê bişopênê jî û karê bi çavê xwe bibînê û rêveberiya me yê feniyê li vir e. Ev yek. Fewhatê Meterî deverê gotê de çê dibûn şirketê xwe neda serê ku heta xilas bibê. Êdî zemen wext heke têrê kir ti pirsgirêk cem şirketê nîne. Şirket niha li Enteriyê dişixulê. Şer'a ku dibêjin ya tecnîdê ya mistewsfê ya ku xwe diberdê emqê Cirnikê, şirket tê de şixulî giha nîvê rê milet çû erd şara kolan. Bê tensîq bi şaredariyê re, bê tensîq bi komînê re, bê tensîq bi meclis re. Ji ber xwe ve hema Ji ber xwe ve kolan, xetna avê kolan, ê gotiş pê nayê me nava me pişiya û kola me xidmete kir, me got heval fenî in, endizyarê me qebûl nakin. Li wir sekinî heta mualece kirin, heta ew kirin heyvek û nîv xwar. Niha nûvra milê Cirnikê, Şer'a goş hîzamê xwe diberdê firna Egîdo ya gotê naskirin nav civakê de. Li wî milî de ez dibêjim kevirêj kesî cehda wê teswiya wê nake û niha ew mada qîrê jî reşandine ê dest wir kin û berdewamiya wê ya mistewsifî jî yê bikin. Lê bê tensîqî heyvek û nîvê em axirandin. Ev rexnê me di vî milî de ser wê komînê ye, gereka ne sekinandibane, gotibane ka em muracea daîra xwe yê feniyê û şaredariyê bikin, ji wî em nekevine pirsgirêka de. Ha di vir de pirsgirêk çêdibin. Pêwîst e komîn jî Di vir de tensîqa xwe çêdibin, li gel we xweş yanî em bike. bi hêvî ne. Tensîq heye lê wellahî di milekî de jî tensîq zeîf e. Di milekî de jî zeîf e. Niha got tê de cihê got tê de dişoxilin, komîn gav gav warid meşê. Gav gav warid meşê, li cina me xedemî gav gav warid meşê ew tensîq heye. Lê dever neda munda dikin rastî. Wekî din ji bo taxa Cirnikê jî hate gotin. Belê, em ê maf bidin we. Piştre ji bo taxa Cirnikê jî hate gotin. Nizanim eger bixwazibin. Ewa eva Cirnikê eva ku ez dibêjim xet kolan û niha ya milê Firna Egîdo ya Mistewsfê yê temam bikin ew e taxa Cirnikê. Girêdayî Enteriyê ye. Girêdayî Enteriyê. Belê, me behsa Bûdceyê kir, ez dixwazim vê pirsê jî ji mamoste bipirsim ji ber ku ew jî bi şêweyekî dîrek li ser daîra fenî disekine lê hinek dahatên şaredariyê hene bawer bi erebî dibêjin warîdatê wan hene baş e ji wana we çiqas projeyên xwe pê cîbicî kirine ji ewan dahatûyên şaredariyê ew ên ji bilî yê bûdceya giştî. Silav û rêz. Ez we teva re hûn bi xêr hatinin. Ji xwe ji bo pirsgirêkê proja hevserokê me belediyê ew bersivê didin. Berî bersiva te bidim ez dixwazim projeyê me 2025 ez hinkî şîrove bikim ji we re. Di warê ziftê de mecbûr ziftê yanî ji xwe 33 hezar metro bû metr mukab 2600 metro ê terqîata bû. Ji 33 hezara heta niha 26 hezar metro me bi kar aniye. Nêzîka 13 hezar metro ketiye riyên sereke destpêkê ji xwe me riyê sereke bi kar anîn wek riya Hesekê, riya Siyahî, medxela Hartey me çêkir, medxela a Şerqî me çêkir, her du alî. Hinek beş aliyê hîzama aliyê Hilîliyê me çêkir. Riya a dire a sûq sûq li hal ew riyên sereke ew me çêkir yanî giya nêzîkî 13 hezar metro ket riyên me sereke. Tiştê mayê ji xwe em ê me got em ê li taxa belav bikin. Taxê me wat kar kiriye heta niha taxa Cûdiyê a Qena Swêsê Meyselûnê em hinkî ketin Hilko di bi rastî çend şare me li taxa Xerbiyê me zift kirin. Ana li aliyê Entiriyê û Cirnikê em nêzîkî wir bûnin. Rastî şirketa Zagros nêzîkî mehekê sekinî Qamişlo sekinandî ma derketibûn aliyê Tirbispiyê û Amûdê û riyê ev gund ma gundê me din sekinî man. Ana nêzîkî 8000 metrê me manin zift. Bi rastî wext hinkî teng bû jî teng bûye anaka ana îro wextî va meha deha jî xelas be. Em derbasî mijdarê dibin. Erê. Em dibêjin em ê karibin vê kemiya mayê me xelas kin yanî û ser terqîata terqîa jî bêtirê wa ana em hîzamê de em kar dikin. Hîzama baş a aliyê Hilêliyê û a Hartey û ana me baş tê karaniyê. Ji aliyê fewhata de ji xwe proja me nêzîkî 400 fewhê meterî bûn. Me tev bela kirin di taxê de Qamişlo de. Ji aliyê heta Xerbî heta taxê Meyselûn û Cûdî û Qena Swês wana nêzîkî 400 fewhê meterî heta niha me bi kar aniye. Serf sehî wek hevala Bêrîvan got jî hin pirsgirêkê wê bi aliyê reqabê û mutabaa derket jê dibe reqabe û mutabaa û aliyê malî hin pirsgirêk navbêna şaredariyê wana derketin hin li paş ket texîr tê çêbû yanî em neçar bûn ana me da şirketkê ew jî şirketa me ye şirketa saza gerek îro sibe wê dest pê bike yanî îro li ba me bûn me rê teslîmî wa kirin wê dest pê bikin yanî ew jî nêzîka 8300 metro dirêjbûna wayê dirêjbûna xeta yanî em dibêjin metr tolê yanî 8000 û hinek e. Belê mamoste Ehmed. Ji xeyrî muwazena me a 2025 hin warîdatê me ê belediyê henin ew jî me xistinin aliyê enterloka de. Tana nêzîkî 4000 metro enterlok me kar aniyê tenfîz kirî yanî bêtirê wê jî li medxela Hilêliyê yê medxela Xerbî yanî aliyê Amûdê her du aliyê rê me çêkirinin û hin wekî dijî riya cem a PYD a me yê sereke me li wir çêkirin hin cî dijî henin. Zelal bû mamoste. Ana ew Li Enteriyê şera bavê teyar belkî hûn hemî nas dikin. Ana em dor dikar dikin, anterloka em dor didin tenfîz dikin. Û ew ne dawiya wê ye jî. Me wir xelas kir belkî em hin riyên din jî li Enteriyê bi anterloka tê dikar bikin. Ev jî ji muwazena belediyê ye, ji sindoqa belediyê ye. Ne ji a 2025 ye. Belê. Baş. Gelekî spas em bêne gel we lê daxwazeke me heye bila bi kurt be bi cewherî be ji bo ku yanî çawa bibêjim ji bo yanî ku zeman jî were peyda kir mamo ya te zelal bû bideyê wî a bideyê pişt xwe seyda bideyê pişt xwe çunke min gotibû bila ew biaxive pişt re gelek gelek bi kurtasî çi pirsgirêk hene û daxwazên we çi ne kerem bike. Spas ji bo hevala û spas ji bo şaredariya me ya Qamişlo. Kerem bike hema dest pê bike belê. Ji bo ziftê bi rastî care yekemîn e em ê bên taxa Qudûr bin. Qudûr bin. Ya Zeytûniyê. Ew ya baş hate ziftkirin. Yanî ez texmîn dikim dor 13 14 şarê me çêbûne. Ema em bê çêbûne em bêje em tirs kin beledî hew werê. Em vê ez vê tirsim. Na na hiç netirsin, hiç netirsin. Bila çi tiştê we heye bibêjin. Me dixwest ji me re hên hên şer'ê me mane. Hîn ew behs ma behsê wan maye, hîn meterî maye. Me dixwest komîna Şehîd Yasir bigînê sînor, esayîşa sînor ya Hîzamê. Ew ne hîn heriya. Hîn nehatiye ziftkirin hûn dixwazin were dirêjkirin. Çima nehate ziftkirin? Sebebê xwe heye. Ew ê bibêjin. Ew ê sedemê wê yekê bibêjin. Ez bêjim ji bo ew jî bêjin. Belê belê belê. Lê bila bi kurt be. Bila erê erê kurtî. Sebebê xwe mişkilek li cem me çêbûn aliyatê xwe kişandin. Çima nê? Kî sebeb e? Baş. Em dixwazin were xuyakirin. Spas. Tamam. Spas. Spas dikim bide Seyda me zehmet nebe. Em têne gel we mereq nekin. Seyda kerem bike Seyda bila bi kurtasî be di heman demê de Seyda yek ji xebatkarên televîzyona me Rojava TV'yê jî ez û Seyda em her du yanî wisa spîkerên Rojava TV ne Seyda kerem bike em hevkarên hev in. Di serî de em spasiya qenala Rojava TV dikin ku ev derfetek zêrînî giranbuha zemtî me kir ku em karibin ji nêzîkayî ve Em karibin bi wek guftûgokê an wek xwestekin me ji hevserokê şehredariya me re Kerem te Seyda çi ne ew xwestekên te? Bi rastî dibêjim keda wa pîroz bê, Xwedê Teala teba îşê wa bê, Xwedê Teala wa biwefqînê, lê belê wek xwesteka ê me hene. Ji ber ku ez ana mala min Hêlêliyê xwesteka yekemîn tena Hêlêliyê ba dibistanê. Wek teqatu'kî heye kesayetên hêlêliyê mecbûr dibin xwedî tirimbêl. Tersî rê bên ji bo xatirê bibin milê wî alî. Ke wek li li rojavayê medresê wek dewara çêbibê. Wek dewarakê çêbibê ji bo xatirê pirsgirêka çûnûhatinê kêm bike. Ew yek. Ya dîtirê jî di binya hêliyê de wek li nêzîkî yarîgeha sergirtî. Yarîgeha girtî li wê dirê ew jî teqatu'k heye gelek bûyer tê de peyde dibin û dibe sedema gelek xort li mey ciwan ê xwedî tirimbêl ê yanî sedema her kes ku dibe ku xwe xelas bike ew teqate bihata girtin çareserîk ji wir jî bihata dîtin wê gelekî baş ba. Ya dîtirê ya ku ez gelekî dixwazim ez bêjim Riya bi kurtasî Erê bi kurtasî riya riya goristana Hêlêliyê. Belê. Go ew jî we qîr bikira, zift bikira wê gelkî baş ba. Ya mî dawî a go ez dixwazim ez bêjim hevalê me behsa riya ew şer'a bavê teyar zift kirin ez ji şaredariyê bi hêvî me go em karibin wek temsalekî ji bavê teyara çêbikin li dewara Enteriyê Ji ber ku mirovekî di jiyana xwe de gelek ked kir û xwe xiste qurban ji bo xatirê ku miletê xwe azad bike û spas. Ji bo vê pêşniyara te ji hema em maf bidin we behsa du taxan kirin hûn ê çi bibêjin bersiva we li hemberî wan çi be? Bo Qudûrbeg û bo Hilîliyê. Ji bo Qudûrbeg nizanim yanî hevalê me xwe li komînê bin belkî zanin yanî ê ku li wir jiyan dikin yanî hicûmê aliyata kirin biçekî te'del li endamê me nî şaredariyê kirin. Ji bo ku xelkê arê ra ji ber ku min got te pêşî de niha ji bo wan kemiyak muheded e. Me zêdeyî kemiya wan çêkir. Yanî me ekîd zêdeyî wê kemiyê çêkir ji ber ku hacet hebû û xwestek hebû. Giya derecakê ku tu li ser hesabê hinkî di dişixulî di vê taxê de. Çawa bû gel li hemberî şaredariyê rabû û rastî jî bi rêbazekî ku te'del endama hat. Fe ji bo ku muşkile mestir nebe, me got em hin niha bisekinin, em biçin ciyekî dişekin ji ber ku nabe jî şirket sê roja çar roja bisekinin ji ber şuxlê wê li ciyekî de heye û pişt re em bi hev re bitifiqin em dîsa vegerin wê derê timam bikin. Yanî muşkilakî wilo derket em zanin rastî jî hacet heye bes her tişt jî di carekê çênabin. Ji bo hinek rêye ku teqato ji wan lazim in. Niha dewar feniyên jî Ustaz Ehmed jî kar bêje zehmet e dewarek rastî li Hilêliyê li wê derê çêbibe ji xwe berê dewarek li taliya wê kolanê heye em nikarin di wê ortê de jî çêbikin. Ev pîvanê rê hene, pîvanê dewarê hene. Bes çi heye tiştê ku Seyda dibêje rast. Niha wê derê xeter gelkî. Bi xwe carê em dirin em dibîn seyare wilo tê. Fe zarok hene, motor gelekî gelekî ne baş e. Ew dimîne em û trafîk hel bikin. Em bi hev re rêbaskî bibînin bi îşareta ku li vê derê gerek kes muakis neyê. Yanî rastî jî me gelek carî çavê xwe dîtî çiqas li wê derê yanî zehmet e heta tu wê riyê derbas dike. Fe veya jî em spasiya wan dikin. Bi trafîkê re em bikaribin kam çarakê yanî deynin ku veya çareser bibe. Ji îro şûn ve hûn ê yanî li ser wê şêwazî hûn ê kar bikin li gel saziya trafîkê yan jî li gel rêveberiya trafîkê. Rast in ha ji ber ku vê dema dawî em û trafîk hinek xebatên nû gelek baş bi hev re dikin. Ez dibêjim wê demê pêşî xuya bikin li ser erdê. Wê biryarin bên dayîn navbera ku sîstema park Yani ji bo seyara û him sîstema şixulandina seyara ya motora yan wekî din. Niha em û niha em û trafîk me çend civîna de giyan çend biryara û ji xwe me wan biryara bi milet re parve bikin. Ser daxwazê gel jî ev biryar talî hatin nîqaşkirin bi trafîkê re. Û ji bo pêkerê bavê teyar niha rastî jî ji xwe me ew şara nezift kir me interlok kir. Me xwest nemûneyekî nû di bajarê Qamişlo de ye ka em li vê derê çêbikin. Lê rastî jî tiştê hat gotin jî gelekî balkêş yanî me re vê dikare wekî pêşniyare xwe got ji ber ku anha vayê me pêkerekî li dewara Basil çêkin. Yê ku temsîliya hinekî bajar dike û dewara zorê jî berî navê wê em ê wê jî way me dest pê kirî me çêkin û peykerkî Mihemed Şêxo jî me çêbikin li cem Bilûdan. Ev jî tiştekî gelekî baş e ku em navenda bajar de cihekî bibînin layiqî rastî ku navê bavê teyar be em bikaribin tiştekî xweşik li wê derê deynin. Mijarek heye kesên peykersaz li vê derê hîn nû nû tê şixulandin fe Ez dibêjim demê pêş wê çê bibe. Wê qad jî ez ê bêm gel birêz Mesûd jî. Eger ez ne şaş bim deynî gelekî yanî li şaredariyê hebû. Bi rastî jî şaredarî gelekî deyndar bû. Li gorî zanyariyên li ber destê min nêzîka nîv milyon dolar şaredarî deyndar bûye. We ev yek çawa çareser kir? Deynên ku li ser şaredariyê hene. Niha di heyva siya de teqrîben meclisên şaredariyê bi dest karê xwe kir. Rastî 2024 2023 şaredarî deyndar bû. Di vî milî de rêveberiyan şaredariyên hevserok û cîger û mekteb tenfîzî beşara tenzîmek kirin baş gav avêtin. Yekemîn xwe ji deyna xilas kirin. Gor tenzîma xwe hemî deynê xwe safî kirin. Ev xitweke gaveke gelekî mezin bû. Pey deyna re ev deyn jî ne di wextê me de ne, 2024 in 2000 terakumat in yanî. A ê du sal sê salan e. Ew deyn xilas bûn. Ser wî esasî jî niha Mudîriya me yê Feniyê da xuya kirin ku em projena çêdikin ji warîdatê şaredariyê. Ne feqet ew enterlok tenê, niha dewara zorê ya, dewara ku ser hîzamê ya ku destpêka matara, dewara harite ya, yanî gelek xetê avê ne, gelek tişt hene, meselena ekolojî hene, heval Bêrîvan karê bersivê bidê di meselê ekolojî de û bêhtir îxtîsasê wê nake ya. Yanî ez dixwazim çi bêjim, ez dixwazim çi bêjim, ew ew rapora malî jî ê pêşiya komîna ê xwendin. Şaredariyê di şeş heyva de heta heft heyva de ji deyna xilas bûye, deyne gelekî mezin bûn li gor şaredariya bajarê Qamişlo û gaveke nû nihata tavêjê. Yanî ew terakumatê ser hevdû me ew kir. Ez dixwazim bidime xuyakirin û em ê projeyê xwe, stratejîya xwe ser vî esasî gava bavêjin. Belê, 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 belê. Ne feqet em li benda mîzaniya rêveberiya xweser bimên, ne. Weke şaredarî, weke şaredarî em xwe komîna mezin dibînin ya bajêr. Tensîqa xwe mê bêhtir bi komîna re çêbikin, sîstema xwe bidine rûnandin ku em karibin tişekî ji vî bajarî re bikin. Çend deqeyên me yên tenê mane hema mamo kerem bike piştra em ê biçin dawiyê ji ber ku me maf nedaye dawiyê belê rast e belê hevala jin ser ser kerem bike mamoste bi kurtasî Tamam. Sih saniye tenê 20 saniye. Sih saniye. Em taxa Enteriyê mesela Enteriye yanî weke mamoste got yanî rast e û serê sezî 80 jî hatî pêkirin karê wa yanî pîroz bê yanî bi rastî karekî yanî yanî weke niha îro ez çûme taxekê te digot qey Xalên kêm çi ne? Behsa Tamam wan heval bike, dem jî Ji xwe yanî ê kêm hene hindik in yanî çûme te digot qey îro yanî eyde cem zaroka. Yani hingî kêf dihene. Ama serê 108 wekê wî gotî mamoste çêbûye bes taxin hene sifir in. Wek kîjan tax? Yani wekî niha taxa aliyê mentiqa Riya Hîzamî a çê korona ser sêrasî ew berê mesîhî tê hebûn ana hinek. Ewana yani ji aliyê hemû tiştî ve. Yani ji aliyê avê ve, ji aliyê ziftê ve, ji aliyê çîkê. Û em hêvî dikin ji aliyê avê jî ana xusa zift nabê heval. Niha cih nicê av teqiyane yanî qamîş çêbûye qamîş yanî ez karim jêr sûreta bînim qamîş çêbûye yanî dema qisa zivit bû dîsa teqî. Sûretan bîne piştra bide wan bila çareser Qamîş çêbûye ez bînim qamîş çêbûye yanî aniha cem dersa Şehîd Mehmûd Qeresan Tu niha lê din binêrê ama yanî qamîş Gelek spas. Karê wa pîroz be yanî. Gelek spas mayk bide hevala me bi kurtasî em têne gel we mereq nekin hîç mereq nekin. Xêrhatina hevala dikim taxa Aşûriyê meclisê taxa Aşûriyê. Zor spas. Ev serî de ke pirsek nerexin ke pirsek be cem meclisê me beqaya dayîne hê zift nekirina. Ê zift bikin wele na ji bo min zanibin. Belê. Mayk bidin herî dawiyê ew ê Sêm hê me. mamê ha ha belê. Tenge yanî. Belê belê kerem bike kerem bike. Bes me dixwest ew şara pişt gaziya mîdya cem medresa cem camiya Elî binî Ebî Talib ew gelekî gelekî ew şara xerabe ya û zanê bû çila û zarok yanî ê bihedilûn çend derbe me rapora xwe aniye belediyê. Şarê cem Erba Şewar û yê navenda me ya giştî ew şara paqij bûn û zift kirin. Şare gelek hene xerabe ne hê zift nebûne. Zor spas. Spas ya we. Kerem ka mayk bidin ew ê mamê me yê ku cilên kesk li xwe kirine gelekî bi kurtasî. Her yek ji we 10 saniye, her yek ji we 10 saniye. Em spasiya qenata Roj dikin û Rojava Rojava û hemû mêvanê hazir. Hevala behsa hemû tişta kir. Berê bajar wêran bûye. Şaredarî nikarî 24 saeta de bajarê Qamişlo timamî zift bike û rast bike. Em spasiya şaredariyê dikin. Tiştê destê we hat texsîr nekirin û spas ji bo hemû hevala jî. Gelekî spas kerem bike mamo. Bide yê kêleka xwe, bide yê rex xwe. 10 saniye kerem bike. Em dibêjin spas ji bûna şaredariya me ya Qamişlo. Ev 2020 de me talebe me hebûn me lê dixwest me dixwestin şaredariyê îsal ji me re pêk anîn. Weke ziftê taxa zeytûniyê me gaveke baş meşîn û bes berdewam nekirin. Berdewam nekirin. Daxwazî ke me heye maf girtine we carekê maf girtiye dema me têrê nakin. Serf sehî ya taxa zeytûniyê hemû emel şabî ye. Yanî ku şaredariyê emelekî nû pê rabûbane gelekî baş bû. Zelal bû spas. Bide yê kêleka xwe, bide yê kêleka xwe ew kerem bike mamo 10 saniye. Ez spasiya şehredariya me ya Qamişlo dikim û Em jî te spas dikin hema dest Heval ez taxa Enteriyê komîna şehîd dibirim. Hara Cirnikê şer'a camiyê heye Eba Sedîq. Ha ha baş e. Heval. Çi pirsgirêkê we heye? Heval ê me ev ev du sala em rapora diqedimên û îsal jî me qediman daxwaza me ji hevala çê bikin û milet belkî 400 mal ser wê şer'a camiyê eza wane em daxwazê ji hevala dikin. Saeta we xweş. Yê herî dawiyê yê di ortê de û wê bibe nêrîna herî dawiyê. Spas ji bo we û ji bo şaredariyê. Ji bo cadê me beriya du sala. Kîjan taxe? Taxa Cûdî. Aliyê milê Qublet. Me behs kir jî belê. 2023 şareyê me zift kirin ê reîsiyê fir'iyat mana û fewhê meterî nedanîna. Fewhê meterî çar danîna di do av naçe ser we di do av diçe. Û ji bo komînê jî riya komînê jî em dixwazin zift bibê û saeta we xweş. Yek li pêşiyê heye dixwaze deh saniye mamo kerem bike. Saniye saeta we xweş heval bes heval ez bi tişkî ji wir bêjim av we da me rast e av dan me bes kolandin li şare'a gelekî çêbû li hara xirbî yanî şarê hara xirbî ji serî heta serî hemû hatine kolan em dixwazin wêna jî hebkî hûn ser rabin û saeta we xweş hedîqak di komîna şehîd leng ciheyî darê wê hemû ziwa bûne dar têk nemane heval. Belê kerem bikin hema em Maf bidin we tenê çar pênc deqeyên me yên tenê mane em wisa piçekî komê ser hev bikin weke ku em dibêjin bawekî kurt û kurmancî. Yanî me dî hemû mijaran hebûye rêk yanî dîsa berdewam e bi piçek maye em nikarin bêjin yanî em ê hemû wa pêk bînin ji bo ku em soz nanedin û em ew jî li bende wariyê hevalê me nemînin cem me yanî Planek heye û ew plan bê bidawîkirin. Kesê ku jir hatî gotin wê riya wî çêbibe îsal wê çêbibe. Dimînin yê din wê bimînin sala bê. Yanî em zanin zehmet e, em zanin rewşa ku tê derbas bibin salek din jî tehmûl bikin wê zehmet be. Bes sala ziftê xilas bû. Yanî em ana bên em ê bîradê xwe jî çêkin. Em ketin piştî 15 meha 11 baran hat. Em ziftê çêkin ne baş e. Yanî wê xerab bibe. Fe bi riyekê em bêjin new'en ma baş bû. Av jî yanî vayê divê meha dawî de yanî kesek nema şikayetê avê dike. Ewaya jî em rastî dibînin serkeftinek baş bû. Hem hem cew jî alîkar bû rastî û ya din jî şaredariyê xebatekî mezin kir di milê avê de. Daîra vê pir westandinekê karîbû hinekî tewazun çêke. Hevalê me gotin xerbî tewazuna şebeka avê li Qamişlo binpê kir yanî her tax ji xwe xeta koland û ji bo ku bigihîn xwe. Fe em hêvî ne ku em niha ji bo parka me dest pê kirî ji ber demsala îca zivistan e em hinekî biçin wê derê. Ser jîngehê Ser çi xizmetekê ji bo daran pêşkêş bikin Ji ku xwe, tu çalakvaneke çalak ya jîngehê ya Rast xwezayê e. çi projeyên we di vê çarçoveyê de hebin? Divê deng here Staz Ehmed. Dar, dar. Her car bê bê ava bikin bê dara biçînin. Rast e, rast e. Na Dar çend nebin projeyê me jiyan hene geş erê. nabe. Çend projeyê me hene. Ji xwe yek jê ez dibêjim agahiyê hevala heye. Yek jê hedîqa bilûdan wê bi rengekî pir baş çêkirin. Hedîqa kindî wê bê çêkirin. Nava ne tê tê şixulandin ne in û demê pêş anha tê tê şixulandin. Hedîqa am ya ku gelkî rewşa wê ne baş bû her kes zanû dîtibû ew ê bi rengekî pir xweş bê çêkirin. Çend hedîqa ke nozdeh tîrmehê ez bêjim belkî hinek heval nêzîkî wê derê in jî ew hedîqe jî mê dest pê bikin çê bikin wekî projakê tê di hundirê wê de. Projeyê me ji bo hedîqê biçûk ê di nava taxa de hene niha yek ji wan ew jî me dest pê kiriye. Wekî din taxin me me danîne tê de em dest bi çandina dara li ber derî dikin. Bi wan malbata ku soz didin xwedî li van dara derkevin. Ji bo paqijiyê çi projeyên Ji bo paqijiyê projeyek me heye. Ev proje pêwîst e em bi gel re parve bikin rastî û em ê em ê wê cuda jî parve bikin. Bes ana em karin bêjin. Ji xwe ji yekê meha 11 de teqrîben êdî eqd tê weqeandin. Em paqijiyê her malbatekê hawiyakê didênê. Êdî hawiyê nava bajar em radijênê. Her yek di hundirî wî de. Fe seyareyê bê raj hawiya nema nema diçe rajê hawiyê nav kolana ji ber ku ew bûne cê qirêjê. Yanî em dibînin dora wa kom dibe. Her dikanek û her malek hawiya ku wê di hundir de be û wê beledî bide. Bes çawa û gerekî ca em iltîzam bikin bi saetê gobê û saetê gobê jî wê li derî axin ji bo ku em bêjin me ji bîr kir yan wilo mecbûr ji malê rajê ye. Ev proje me di bajarê Qamişlo dest pê bikin yanî me anha me ihsa belkî bala hevala kişandiye em dijmêrin çend mal in çend dikan in ji bo li hijmarê wê jî mihewiya pêşkêş bikin. Ji bo wê jî ez dibêjim ku demê pêş di meselê paqijiyê jî wê hinekî çareser bibin. Tenê hêviya me ji gel re heye ku demê pêş di biryarên ji aliyê şaredariyê di milê paqijiyê derkete. Ser vê mijarê çêbikin temam. Tu diçî gelek welatên cîhanê jî yanî gelek kar û xebatên te hene ewna çi dibêjin û ewna ji hêla xwe ve Çi piştevaniyekê bo şaredariyên gel pêşkêş dikin? Ew ê welatên ku tu diçî serdana wan, ji xwe hema beriya bi çend rojan jî tu dîsa ez bawer im ji Îtalyayê hatibû. Ji Barcelona ez hatim. Ji Barcelona ez hatim. Rastî em dirin welatê cîhanê hinekî em bêjin belkî ya em dibînin ferqa navbera welatê me û welatê cîhanê de di milê sîstema bajarvayînê de. Bes em bêjin jî yanî gelê me û berxwedaniya ku di vir de û kesên ku ji welatê xwe hez dikin. Rastî jî tu serê nabîn ji xeyrî Rojava. Tu çiqas digere tu dizane ev gelaya tenê yê ku hêjayî tu jêr xizmetê bike. Hêjayî ku bajarê wî jî wilo bibe, ne ew ji vê derê biçe. Fe em van plana ku em bi van kesa re kesên pispor in ku wan jî bajarê xwe ava kiriye, ew jî zehmetiyar derbas bûbine, em bikaribin bi projeya hevbeş çêkin. Wek yekî jê jî îro jî mesela ji wan bi me re hatin hinek kes ji bo paqijiyê wekî sîstemekî nû bê danîn. Fe vaya jî gavin baş ji ber ku ew 25 sal xwestine heta ku karin bigihêjin li gorî yanî sîstemê hemû nû rewşa me wilo bû wek Rojava bû ji ber ku em di zehmetiya derbas bûn. Fe ana tu dibîne hemû kolan çêkirîne hemû paqij in. Ya din jî tiştê xweşî ku her kesî re tê naskirin û bajarê Qamişlo bajarekî ku bi şoreşê tê naskirin, bi hebûna jin tê naskirin, bi gelê di nav hev de tê naskirin. Fe tiştekî pir xweş bû ji bo me. Ez bidim hevalê me. Tiştek bibêje tenê sih saniye me maye lê gelek hevalê min hişyariyê didin diyar e ku dema me jî nemaye gelekî spas ji bo hevalên me yên şandeya şaredariya gel ya bajarê Qamişlê bi beş û şaxên wê yên sereke ve bêguman di vê hefteyê li pêşiya me de dîsa em ê li gel hevdu bin piştî 15 rojên din careke din dîsa hûn dikarin werin li vê derê hazir bin cihê xwe bigirin dîsa çi rexneyên we hebin çi pêşniyarên we hebin Hûn dîsa dikarin bibêjin bijî ji we re, hûn jî her bijîn dema me xilas bû. Piştî 15 rojên din careke din temaşevanên hêja hûn jî dikarin berê xwe bidin avahiya şaredariya gel û hûn jî dikarin pirsên xwe, rexneyên xwe bi awayekî serbest bînin ser ziman heta 15 rojên din careke din her serfiraz û serberz bijîn bi xatirê we.